Em îro çend xortê kempa Gewrigoskê ne. Em hatin weka ka beşek yanî em xwe xwe li 4-5 xortin ma ev alîkarî kir. İnsan heye gelek feqîrin wed'ê yanî gelekî mihtacê vê tiştê bûn me ev tişt alîkarî ve her 4-5 xortan me kir me got em bidin kesê feqîr kempê mihtac bi vê tiştê ve. Me muadê xîzayî yê taştê yê herî tiştê lazim bê sibehê ve me ew da xistiye tê da. Me xistiya her yekî nav elagekî de şolê 35 kîsaya em ê dinin kesê feqîr û mihtacê kempê de.